Hevalên hêja divê vîdeoyê de bi kurtasî ez ê rêgeha berjêrweriyê bi we bidim nasên. Berjêrwerî rêbazeke mantıkî ya berevaj ya berjêrweriyê ye û di felsefeyê de jî tê bikaranîn. Di vê rêbazê de ji pêşniyariyeke tevahî an jî em bibêjin tevbar tê destpêkirin. Di dawiyê de jî encamên tîkel an jî qismî têne bidestxistin. Bi piranî ji alî Arîstotelesî ve hatiye bikaranîn û dîsa êk û rêzik û şeklên bikaranîna vê rêbazê destnîşan kiriye dîsa Arîstoteles e. Rêbaza berjêrweriyê heta dawiya serdema navînî jî giringiya xwe domandiye û hatiye bikaranîn. Ji hêrhengiya berjêrweriyê a ji berjêrweriyê ew e ku encamên vê rêbazê mîsogerin. Ango encam bi awayekî bêgav ji aliyê pêşhatiyan ve têne destnîşankirin. Mînakek bo vê rêbazê hemû mirov dimirin. Ev pêşniyariya tevbar e, Sokrates jî mirov e, ev pêşhatiye, nexwe Sokrates jî bimirine, ev jî encam e. Ji mînakan jî tê dîtin ku encam bi awayekî bêgav ji pêşhatiyan derdikeve. Rewşekê berevajiya vê yekê ji ber ku dê bibe sebebê nakokiyan, têne derbasî be.